Beranbiyê dayê. Divê em hemû bi fera û bi kumê Xwedayê bergelekî berpiransiyên bûn ku ji me re dibe alîkariyê ku berpiransiyên xwe û yan deriyê bipêroz e û ber vê ber ku kirê Xweda vê. Hin hinî dikirin vê birnabsibên bi vê nav bikin. Birnabsibên diyariyê demê ku em vê beşê ketibin pêroz enzaliyê bikin em bi bibînin ku Pûlis şandiyê da pêrtûkê da vê birnasîbê bi şewqziyên çima bi deriyê Kornatê da kirin. Binînin ber xwe Totos demê ku wî li Mekdûnêt çavan rabûr û Pûlis. Yek ji tiştan da vê rûpewriyê da vê bûn ku deriyê Kornetê ku nedîzazin ku wan bidê ser xwe û ku diyarîkî pişkeşên perwemedên li Orşelîmê bikin. Gava ku em li ser Tiştiyan ku qewimîn dizanibin. Hinî dibînin ku Pûlis şandiyê bilankî stratejîkê Amediyê kirin û vê rometiyê û di hêşa wî da dihe lê û em dixwazin lê vê bilan binirin û li ser deriyê Kornetê çawa hatî serbandin. Di çar eyetan va bilan du, yek, Heye yekemîn ku em ê dibînin xelayê mê Pûlis şandiyên Tewtos şand bû wî da ku alîkariyê wan bike kî sozê ku wan behsa didim bikin. Bila xwe bidin lê kurnatiyê 680 ji be ji bo ku me wekî berî li Totosê xwedî yek girîng e di ku ew vê kerema ji wê re jî bikê bûn. Gotin din yan ku polîs li vir dibêje ev yak jî sedeman ku min Totos ji wan re sendî û ku hinî bibînin alîkar e. Fransî li ser soza ku ew dinyayê heyê xela yekemîn û plan û strankij heya bû. Di du Pûlis şandî nemayekî taybetê yan ku di daceribandinê da deriyê Kornatê da kerî biqedînin û nifîsdaniyê hew nemayiyê teybat, nemayiyê duyemîn jî Kornetê ra ku hinî bi hev ra lêkolên dikin. Ji ber vê yekê ew di navê nemayê da dibêjê, Di eyeta dehe dew yek jî beşê heşt dehe ez li ser vê yekê jî nenirim didibînim çima kî hew efrandiyê dibê wî yan ku jî pir vê dist bê kirin û ne tenê kirin lê di hemûyê dema da dixwazê. Gava ku ew dibêjê selsa cîhan em jî carna çawa demê û rastiyên û piştî rastiyên ne lê mebast Berî yan Pûlis da caran li Kornetê bû û xwedayên ku ew jî bû vê pirinayiyê taybat divê didin. Pûlis berdewam dikir û dibêjê dew yek da yan niha ji karê xwe bi diqewimînê û di ku çi dikê çawa bi Îro da erdê da wan wesiye ji bû. Li gorî tiştên ku wî niha ji peş ve bibîne, hinî bi xerab hatî vê gotinê kurd û ji bû da heye polis bi tên û dibêje tu wê tiştina ku da soz didê ku hinî bikin hem îhtîmalekî kirin û ku hinî pirsê xelekê bikin û hewê pirî xaç kirin û xelas nebî. Vê yekê tiştê ku ez ji wa re dibêjim xem nekin wer wen destpêkê de inî kar in hanîn ji wê nikarin ji hemiyê kirin derbas bûn vegerîn û yan girîne ew Ku wî dest pê kir kirin û ev vî xela pirî girîn e û kesên ku kirapin û kirin û li ser wan derbas bûn telav bikin û li hemû kesên nikarîn vê yekê bikin li vir polîs eşyariyên nîşana şertê û mirac mirovên da vê rewşê teybat da didê. Sisê Pûlis bi Titus ra. Di beriyan xada şandî di ku bawar bikin ku bawermendiyê deriyê Kornetê de berî hatine Pûlis ber bihar bikin. Niha em dîtin kî wî da demê xwedayêna xa beriyê li ser vê ye herî di birînin û çi got. Em ê nizanin wê got ne navên wan an gotin Pûlis got hew li ser ruhê wan û yekê jî sedeman ji bo hatinê wan vê piransiyên. Pûlis di du konayê de ser nehe ayeta sê de dibêje, Lê min ber şandiyê de ku pirinasiyê dandin me yan bi wan bi vê awayiyê neynin astekirin û di ku hinî aman bin wekî ku min got. Pûlis dibêje, Ez bi we re serbilind im bûm û vê tiştên herdewî li ser Mesîheye dikirin û hewê tiştên ku divê henî bikin, dikin û ez ê naxwazim şerm bibînim û ne jî hinî gavê ku em werin ser. Ez herim de beriyên piştnamiyên ji ber nemayiyên ku ez niha dinivîsînim û ji bila Amediyê Titus min evê pelan strajikê amade kirin. Di ku hinî wa çi bibînê û vê jî pirî girîng e lê hev me digirê xelas Car min. Çar, Polîs berdewam deriyê Kornetê li ser pelenê xa yan kesên hişyar kirin ku xa bi hinekî perûdewam jî tînin û Mekdûnê de rebûn û di ku Amed bûn û şaramet nekin. Ez şerm dikim. Hinî naxwazim xwe şeram bikim û em ê jî naxwazin bawermende û mengdûrê ji ber ku hevêye wan bike nînin bi hevê bibînin. Ji ber ku bi rastiyê ew divê bi lehgehzin xwe bûn çimardiyê û bi xatirê jî berê ku li ser wî yan tiştan da ku hinî dixwazin hinî wî bikin. Û bila hew hinî tînin ber vedikerê û berî rastiyê em da di du kornetê nihe çar pênc da dixwînin. Çar di kuwê agirê makatiyên û bi men ra bûn û hewê nemandiyê bibînin. Piştî me nigarin da ku ezê nibêjim. Û hinî da navê werêkî birnasibên da ne pênc ji ber vê yekê min bawariyê da ku ez ê jî biryaniyê bixwazim ku lê berî wan herên berekaniyê wê jî berî den acmandiyê bikin. Akadariyê kirin wê. De werin berpirasiyên da ji polîs şandiye dixwaziyek biçûk hezdar Bigihim berî guzan ku em ê bûn bestê xalê deriyê Kurnetê de ji bo beromendiyê Mekdûnek minak bin. Em ê li ser vê yekê de di gurnê de nihe di de dixwînin ku ina dikirin û medan diya di Kurnetê de navê bikin. Çima kî ez bi Çilekekî wî dizanim ku ji bo Mekdûnê ez ê bi wî serbilind im û ku axê jî selgilên vê hatiyê amade kirin. Ra bûn, ra dibin. Û gavê polîs peyva axivitiniyê bi kar tînê û hew wetî ku li teniyê ku bawermendiyê li Kurne dibêje Kurnetê axafiyê bû. Afran jî di navê heriyê axayiyên da bû. Nîşandahiyên Mekdûnên ji axayên bêtir li Bekir û bûn û li heriyê Mekdûnek rûnafişiyê bajarên Filîpê. Berû û serokêtên jî hebûn. Tiştê ku Pûlis li vir dibêje çima tiştekî ecîb e. Li heramê Axabî bawermendiyê deriyê Kurnetê ji bo demikî amade bûn û beşê Pûlis û di bawermendiyên ayetê di du de dibêjê, Hêsadên wî pirnasên tişwaqa kirin, em xwe şiram nekim û hinî ji bo vê yekê şiram nekim û min vê pelan setrakan amad kirin. Hela di helayên pirtûkê de tiştî ku Pûlis kir. Girîntinê bihariyetênê ji bo hemûyê berwermendinê dan dikin û ev rewşê rewşiyê tebatiyê bûn û girîndan prensîkiyên tebatiyê bû lê bingehim bi prensiyên kiştin da û girîntiyê min hemûyên pirî ji me gavê ku em li ser hewajdariyê da teybat dikin zanin dixwazin hinekî alîkariyê bikin lê lekin çiqa min hebûn pirasiyên ji ber vê yekê hesiyan ku mirov tiştekî ku li kûrantiyê hatî ser bawermendiyên ji ber bikin soza me û yan ku bû we bikin. Hev plan stranekî jî wekî ku me didît ew tê dîyin yek totos bişan Di du nemayiyê bi nefsî û sisê şandiyê de beriyan çar hatiyên polîs bixa min kesên dikirin bêjin û ez dizim wekî xwedayê reber raporên min dikin gavê ku ji haliyê ruhê pêroz vê tên gezdin û ez didim bi gehmeyên xweyan dê werin diyaniyê hêj tiştên de Heniyê demê da werin aliyê dinyê me. Li ber keştên mirindin pilaziyên tizkirin zer nakiriv. Di pilaziyê da setrekilijên û polis û dinadiyê da wî yan bi deyûrê kurintê li ser mijar û diyaniyê da nevberê aliyê Xwedê û aliyê mirovê da hêfezgehinekê heye û polis giringî û birpirske dike û hev yek em dibigihînin pirsê refgahîziyê û perwasiyê çima çend awayiyê ginavê henî ku rabûn û rehan û yan da civan û me da îro dikarin bi kar bînin û jî me ra bibînin alîkar birpirasiyên demê ku ez Li ser vê mijarê difikirim, yekemîn tiştê ku di beriyê min û berî berwandiyê Încîlê yan Xwedê pilinge pirî zila çêkir û di pêşa Încîlê de ku em ê îro lêkolên kirin û her çend di vê pirancikê de teybat bi deriyê beriyê de her heva kirin. Di ji bo alîkariyên bawermendiyê li Orşelîmê hew bawar dike ku bi nisaniyê ku wî fem hebûn hem rewşiyan û herî dikin çend derbas dibin. Bi teyvan me bi berwamediyê nefîskar û bi henî bin. Min balasiyên li ser xatiyê bi beşê heye ku mirovekî ji ya sînemayê vegeqen û polis çandiye şandî didin û nemayiyê polis gumê nîşana didê ne min balasiyên divê hinî heşyar bibin ku xerasiyatinê ku di mijarî helatiyê de behsa mironekî kirin û xebatiyê henî mexebitin Da encamê de ew jî henkarî li ser diyanê xwe du dikeve û ji ber ku ew hatiye islakirin û hen difikirin ku divê hinî derbar û yek deriya wan re hişyar bûn û divê hinî ji wan re bibînin alîkariyê ku fem bikin ku hekî kesên li wan xerab e xelas kin wan mebirac bikin û hev mirîn Xwedê bila nekin. Tiştê din di werin spandinê vê prensîpên da pawar kirin ku em ê di jiyana xwe da dema ku ew di navê da hewcdar me bi prensîyê kesên heye. Mirovên ku hinî li bijibarên bi pirsgirêkek hinî ev tiştan wî ra aram dikin, xelak dan û kirin ku ji mirovên ra dibêje alîkarî ku prensîyê bin vê ku em ê wan zanibin ku em ê ji bo tiştên ku ew dikin sirpan kin û spas dikin û em jî wan dikin û em jî diyan wan spas diyar yên. Ber vê dibe ku niha kesî bibêje li bi hin diyariyê ku li xwastiyê bi dizê û bi dê nizkariyê kesê dibînê biskenên ji ber ku Mesîh got hêca wî ye û yan demê ku hinî sedeqayên dike û dest wî da çi ba û nizanê yan dest pê da rastiyê dike lê were nîşaniyê da kesên hew. tê dibînin. Mebsût wî ew bû ku kî nikare lê ber xelayê nemaj bike. Helbete û ne mebsût e ku Îsa jî Feransî ra gotin vê tenên sedema dinyayê wî dinyayên wî tenên ew ku mirovên wan bibînî. Hew bi mebsût e û dilê wî ra mijale dibe. Mînakek me ji henê jî kesekî wekî Birhabesjê yekê ku bi wekî ku Sinabê û Heyanê û pêxemberên vê gurtê da hat ku wan navê wî da Încîlê da jî înî zamin hatî navê wî jî Yûsif e gotin kirin pirames beşe tawandiyê kurê tiştiqê kurê Canê zembûrê 200 sal û em ê dizanibin binêrin kî ye û em bi çamudariyê wî dizanin. Bi teyvê me bi menêkeyên û bi vê reqê û hatî birawesiyên min bi kesên ku ji me re bibînê alîkarê hinî ku em biperisin bin hewî jî bibê tin dibêjên spas. Prensîbên ku em ê ji vê beşê diaxivin hev divê em hemû firêt û em û komê Xwedê pirgirêkekê pirsgiriyên bûn ku ji me re dibîne alîkarî ku pirsiyên xwe yan diyariyê hemberê xemberê Xwedayên biperizê.